Rojavayê Kurdistanê êrişî merasîma bilindkirina mezintirîn ala Kurdistanê li Rojavayê Kurdistanê kir. Çavkaniyekê ji bo Rûdawê ragihand, asayîşê bi sê agirkujan av li beşdarên merasîmê reşandin û rê neda beşdarên merasîmê ala Kurdistanê bilind bikin. Çavkaniya Rûdawê li Girkê Legê got, niha hêzên asayîşê beşdarên merasîmê dorpêç kirine. Biryar bû îro li Girkê Legê mezintirîn ala Kurdistanê bihatiba bilindkirin û dirêjiya wê alê 200 metre bû û li ser biryara ENKS'ê wê bihatiba bilindkirin. Belê ev dîmenên taybet in bi tora medyayî ya Rûdawê taybet ji bo Rûdawê hatine kişandin û hatine şandin ji Girkê Legê hatine şandin. Weke ku diyar dibe weke ku diyar dibe agirkuj avê direşînin ser beşdarên merasîma bilindkirina alê kesên ku al rakirine rastî êrişa ava şidyayî ya agirkujê tên ji bo ku al xelk belav bibe û ew al jî bilindkirina alê berdewam nebe. Belê dîmenên taybet in ji Girkê Legê ji bo Rûdawê hatine şandin. Kurd vê alê weke ala xwe ya netewî dibînin. Lê li Rojavayê Kurdistanê desthilatdar kesên ku Rojavayê Kurdistanê bi rê ve dibin xweseriya demokratîk vê alê qebûl nakin û wan jî ji xwe re alek çêkirine ew weke ala fermî li Rojavayê Kurdistanê ji aliyê wan ve hatiye qebûl kirin. Dirêjiya vê alê ku enek bi biryara ENKS'ê wê bihatiba bilindkirin ji xwe hatiye bilindkirin jî 200 metreyan dirêj e, xelkê al rakirine û hêzên asayîşê jî ew xelk dorpêç kirine û bi ava şidyayê jî agirkuj êrişî xelkê di bin alê de dikin.